Hevseroka Şaredariya Qamişlo Bêrîvan Omer jî di bernameyeke taybet a televîzyona me de diyar dike ku ev biryarên wan hemû pêşniyarên gel in. Her wiha eşkere kir ku wê saetên kehrebê di dema bilindbûna pileyên germahiyê tenê de be. Yanî ev sîstema 16 saetan wê di wê demê de be ku pileyên germahiyê di havînê de bilind dibin, piştre jî dê sîstemeke din jê re bê danîn. Çar bû û ji heft heta 12 û dîsa ji 12 dest pê dike heta nî çarê sibê. Yanî ew saetê sibeha min got te ji bo meseleyê avê. Av sibeha tê kehrebe tune fêdê jê nakin. Ve min got gerek sibehê hebe û saetê bi şevê jî gerek hebe. Mesela heta çarê sibê hebe hinekî rehetî heye yanî yek rehet radizê. Bes dîsa ku wan dît Sîstem baştir ji wa re ku hemû sibehê be dikarin bi hev re xwediyê moldê û ew kesên komînê bicivin bêjin ême ev saet e tenê ême muraqeba me wê li ser çi bimîne û ev kes 16 saeta diwan ya nadiwan. Ev ê di ku de derkeve ku ev qerar wê ne hetanî yanî yanî ev qerar ne qerarekî sabit e demê havînê de ye li gorî rêvebiriya sûtemeniyê ku yanî ew. Tenê di sê heyvên havînê de. Di sê heyvê havînê de ye. Ji meha heftê heyanî meha deh. Yan bi xwe meh Taybet diyar nekirine. Talebê me jî hebû ku şaredarî em fêm bikin yanî meha niha wê dawî be, meha deha wê dawî bibe. Lê niha dibêjin yanî li gorî rewşa hewayê. Rewşa hewayê çiqasî wiqas germ e. Di Qamişlo giştî, di cîhanê giştî di daketiye. Mesela teğeyurat menexiyê ne, cefaf heye, baran ev di sal nayê. Fevana hiştî ku mistewa avê derkeve. Me hela wê çi dî? Li gorî kesên pisporî vî karî teban û bîrên zêde bên kolandin baştir e ji bo ku zû xezane dibên dagirtin. 20 bîr wê di bajar dibên kolandin bes hemû ne li hilêlî ne ji ber du mihetê me jî di hene miheta Ceqceq heye miheta Eweyca heye û ava Qamişlo ji Sefan jî tê. Fesla şebekê wê çêbibe bîr wê çêbibin. Wekî din siyanatê şebekê yê ku cihê lazim jî em li ser kar dikin. Yanî em bêjin vê salê her tişt hel bibe na meşrûê me îsal xelas nabe ji bo sala bê yê. Bes herî kêm em Di rewşa heyî de hulûl îsafiyê hene. Hulûl îsafiyê hene ku vê salê zêde mişkile nebe. Di nava meşrûê me de muwelde dîsa hene ku muwelde zêde bibin li aliyê hilêliyê ji bo ku heta bikaribe avê zêdetir bide. Ê niha me hemle dest pê kiriye. Rastî me yanî ev beramberî kesên ku dibêjin kesê bestat'a feqîr in wilo me cî ji wan re pêşniyar kiriye. Bestatê xwe re mecbûr in ji orta bajar bên rakirin û resîf jî mecbûr e bê valakirin. Ê em niha tê de dişixulin. Di nava hewldanan de ne. Di nava hewldanan de ne. Belê. Birêz Berîvan.